Destûra min a bingehîn bore jiyanekî efsonî ye. Rêber Abdullah Ocalan bi rêya peyamekê ev bi van gotinan peyamek ji tevahiya jinan re şand û 8ê Adarê li wan pîroz dike. Rêber Apo dibêje, Hûn jinên xwedî nirxên pîroz in yên efsanewî ne helbet. Min tu carî dev ji jiyana bi we re bernedaye. Ev jiyana bi vî halî bo rista bingehîn a min li ser piyan digire. Divê hûn li dijî çand û zihniyeta desthilatdariyê têbikoşin. Rêber Apo ji bo 8ê Adarê Roja Jinan a Cîhanî peyamek ji bo tevahî jinan şand. Rêber Apo di nameya xwe de wiha dibêje, Ez di wê ferqê de me ku li ser xaka xwebûnê hûn bi her awayî di nava rastiya mirovahiyê de ne. Hûn jinên xwedî nirxên efsûnî min tu caran dev ji jiyana bi we re berneda. Ev jiyana bi vî halî bû rista bingehîn a min li ser piyan digire. Lê rastiya ku cara yekem ewqas bi heybet û azad e wê bi qasî destpêkên din ên Mezopotamya bi heybet be. Belkî jî ev yek pêk hatibe. Meseleya azadiya jinê hê jî girîngiya xwe diparêze. Pêvajoya komînalîst a demokratîk rewşa nûjen a civakbûyîna jina pêşeng e. Bi destxistina rastiya civakî jî tenê bi vê rêbazê mimkûn e. Heya ku çanda dezavêtin, destdirêjiya zayendî têk neçe, di qadên zanîstî, estetîk û olî de heqîqeta civakî jî dernakeve holê. Wekî ku bi Marksîzmê jî hat îspatkirin, heta çanda serdest a zilam di kûrahiya civaka serdema nû de neyê fetisandin, serkeftina sosyalîzmê ne mimkûn e. Sosyalîzm bi azadiya jinê dibe. Heta azadiya jinê pêk neyê, hûn nikarin bibin sosyalîst. Heta demokrasî nebe, sosyalîzm jî nabe. Ezmûna min a yekem a bi sosyalîzmê re bi şêwaza axaftina bi jinê re diyar bû. Kesekî ku nizanibe çawa bi jinekê re biaxive, nikare bibe sosyalîst. Sosyalîstbûyîna zilamekê bi pêwendiya wî ya bi jinekê re ye. Pîrozî ya jinê ye. Jin bi xwe gerdûn e. Zilam jî gerek stêrkekê ji rê derketî ya li derdûra vê gerdûnê ye. Ya cara yekem bang li zarok kir û zilam afirand jin e. Afirînera çandê jin e. Afirînera civakê jî jin e. Pîrozî û xwedawendî jî ya jinê ye. Min ji bo jinan bîrdoziya rizgariya jinan a li çar qonaxan çêkir. Bêguman ev tewrî ye. Çanda jina pêşeng, serdema xwedawendan a di navbera beriya zayînê 10,000 sal û 4000 salan de ye. Olên wek xweda bi Babîlê dest pê kirin. Destana Babîlê destana kulekirina jinê ye. Afirandina destana Babîlê yek ji hîmên bingehîn a mîtolojiya Mezopotamya ye. Di navbera salên beriya zayînê 4000 û 2000 salan de ji bo çanda jinê pêvajoya têkçûyînê dest pê kir. Piştî ku çanda jina pêşeng hilweşiya, bi mîtaniyan re jina qesrê derket holê. Nefertîtî jî jinekê qesrê ye. Jinên qesrê yên wê serdemê di pêvajoya dîrokî de bûn jinên malê yên vê serdemê. Wekî ku hûn jî dizanin çand û kevneşopiya satî heye. Di çanda satiyan de jin davêtin nav agir û dişewitandin. Heta salên 1832 jî ev yek pêk dihat. Piştre Îngilîzan dawî li vê çandê anîn. Ji nû ve vejîn an jî ji dayikbûyîn gelekê giring e. Divê jin ne di warê biyolojîk de, di warê çandî, civakî û dîrokî de bê nirxandin. Wekî ku Simone de Beauvoir jî dibêje, Jin ne bi ji dayikbûyînê dibe jin, jin piştî ku têne dinê dibe jin. Ez ne li dijî evîn û zewacê me. Lê her roj li ser navê evînê cinayetên gelekî hov pêk tên. Kesekî evîndar çawa evîna xwe dikuje? Ev ne evîn e. Heya niha gelek jinan ji ber pêwendiyên bi vî rengî xwe kuştine. Her wiha çanda azad a jinê heye. Asta ku hatî hûn nêzî wê çandê ne. Jin hewl didin derkevin derveyî sinûrên dayikbûyîn û hevjînbûyînê. Lê hê jî hûn tenê bi ji sadê dehan çanda azad a jinê îdare dikin. A esas ew e ku divê bi zîhniyetê têkoşîn bibe. Pergala civakî ya zilamên serdest her tim ji bo jinan pirsgirêkan diafirîne. Şîdet heye, dagirkerî heye, ensestî heye. Ez behsa çanda satî dikim. Ez bal dikişînim ser vê rastiyê. Destdirêjiya zayendî heye. Derî li kuştinê zarokên keç vekiriye. Di paşerojê de zarok bên kuştin hûn ê çi bikin? Dema ku ez behsa çanda satî dikim, ez bal dikişînim ser vê rastiyê. Divê hûn li dijî vê çand û zîhniyetê têbikoşin. Di vî warî de kêmasî û nakokiyên we hene. Xwe ji van kêmasî û nakokiyan rizgar bikin. Pirsgirêka jinê ji pirsgirêka Kurd kûrtir e. Pirsgirêkekê bi vî rengî heye. Di vî warî de me destpêkekê biçûk pêk anî. Çanda şer û pevçûnê herî zêde li dijî jinan dimeşe. Têkbirina vê çandê dînamo ya têkoşîna me ye. Ruhê vê serdemê siyaseta demokratîk e, zimanê vê serdemê jî îmanê aştiyê ye. Banga aştî û civaka azad di heman demê de ji bo jinan ronesans e. Ez jinê ku guh didin banga min, bawerî bi jiyana hevpar tînin, bi eşqa Mem û Zîn, bi eşqa Derwêşê Evdî ya nûjen silav dikim û heştê Adarê Roja Jinên Kedkar a Cîhanê pîroz dikim. Bi silav û hezkirinên xwe Abdullah Ocalan.